Li Herêma Kurdan salnameya herî kevn hat dîtin. Sernavê me ev e. Belê ev jî çêbû. Li Herêma Kurdan salnameya herî kevn hatin dîtin. Li ku derê? Li Girê Miraza. Girê Miraza li ku derê ye? Li Rihayê ye. Vê îdayê em nabêjin. Arkeologên İngiliz dibêjin. Arkeologên İngiliz dibêjin ev salname li ser stûna hatiye kolandin û li gorî ku dibêjin 12,000 sal berê ev salname bikaranîne. Salnameya herî kevn a dinyayê hat dîtin û ev arkeologên İngiliz dibêjin dîroka wê 12,000 sal berê ye. Ev ji bo me cihê kêfxweşî ye helbet. Dibêjin li ser stûnê 365 heb nîşaneyên ve hatine dîtin. Loma jî vê yekê her yek ji bo rojek dihesibînin û dibêjin ev salnameya herî kevn a dinyayê ye. Girê Miraza cihekî wisa ye. Berê ku li wê derê karê arkeolojiyê bêkirin, li wê derê lêkolîn bêne kirin, xelk diçû ser wî girî û bi darê ve hêviyên xwe, daxwazên xwe girê didan û hêvî dikirin ew tiştên ku dixwazin bêne cî. Aniha jî hêviyekî meya din li wê derê ye. Çi ye ew? Her gav tiştên nû derdikevin û her tiştê nû derdikeve em bi wê hêzê de tir serbilind dibin. Em Kurd, em hêzê de tir pê serbilind dibin û aniha jî bi vê salnameya nû ku hatiye dîtin em serbilindin. Wekî Girê Miraza cihekî din jî heye. Ew jî li Karazê ye. Ev der zêde nayê zanîn. Karaz navçeyeke Amedê ye. Ev 4-5 salin li wê derê jî lêkolînek tê kirin, lêkolînekî arkeolojîk û yên ku ev lêkolînê birê ve dibin, dibêjin îhtimal heye ev der jî lingek din a Girê Miraza be. û îhtimal heye ev der jî wekî Girê Miraza dîroka wê bigîje heta 10-12,000 sal berê. Em li bendê ne ji wê derê jî agahiyên girîng derkevin. Lê aniha û îro destê me de agahiyekî nû ya girîng heye, ew jî salnameya herî kevn a dinyayê ye. Em îro sê dexeyên xwe dikin qurbana vî salnameyî û em dibêjin tu bi xêr hatî salnameya herî kevn a dinyayê, em bi vê agahiyê em bi te serbilind bûn.